لغتنا الكردية هتبقى مختلفة كتير. Serokê Komara Misrê behsa dabeşkirina Kurdistanê bi ser çar welatan de kir û got ku tu kes nikare nasnameya Kurdbûnê ji nav bibe. Ebdulfettah El-Sîsî Serokê Komara Misrê di korbendekî de ku ji bo lawên tevahiya netewên cuda yên cîhanê li Qahîre hatibû sazkirin, bersiva pirsyara keçeka Kurd da. Di dema ku pirsyar derbarî rewşa Kurdistanê arastî Sîsî kir, got, Dewleta Kurdistanê bi ser Iraq, Sûriya, Îran û Tirkiya de hatiye dabeşkirin û kes nikare nasnameya Kurdbûnê ji nav bibe, ji ber hîna ziman û kulturê Kurdan heye. Serokê Misrê got jî ku bi sedema milmilaniyan gelê Kurd beşek ji jêderên taybet bi netewa Kurdî ji dest dane, lê hîna Kurd xwedan ziman û dabûnerêtên taybet bi xwe ye. Serokê Komara Misrê daxwaz ji lawên Kurd kir û got pêwîst e lawên Kurd xwe bi pêş ve bibin, ew jî di rêya xwendin û vekolînê derbarî netewên serbixwe yên cîhanê û amadekariyan ji bo qonaxa serbixweyî bikin. Ji ber eger navçeyeka serbixwe bû, nayê wê wateyê ku ew welat wê bihêz be. Lewma erke li ser lawên Kurd xwe ji bo pêşerojê û qonaxa serbixweyî amade bikin. Ev lêdwana Ebdulfetah El-Sîsî Serokkomarê Misrê di demekî de tê ku hîna bi eşkere tu serokê welatekî erebî lêdwanên bi vî rengî ranegihandine ku tê de behsa neteweya Kurd bikin, belku berdewam li cem gelek welatên erebî danpêdan bi mafê Kurdan nayê dan û li dijî mafên Kurdan radiwestin.